چیرۆکە مریشک و ڕۆڤی هەبوو نەبوو مالکە متڕ بە هەبوو کوورکە خۆدانین وش کۆنێ خۆ بارکردن و چوون مخابن کوورکە خۆشی ژوور ژبیر کردن کوورکەوە دەرێکێدە ما فەقیرکێ پشتی وەختێ وێ قەدیە چێلیکی خۆ دەرخستن و لەناو دارە زیارەتێ لیسێ خۆ چێکردن گۆدید کو ڕۆڤیکێک هات گۆڕۆڤی مریشکێ وەڵا ئەزە چیچکێتە بخۆم مریشکێ گوت ڕۆڤی گۆ چیچکێ من گونەن بچووکن وشخوا لەبەر دەوێتەوە ناکەون گۆ هەرە چ ڕۆژی دی بمینە وەرە هێژن و وێ چیچکێ من مەزن ببن و تێ بخۆی ڕۆڤی گۆ تەمام و ئاخر ڕابوو چوو مریشکی چوو جەم تاژی و تۆڵێ و گۆ حال و مەسلەتا من برۆڤیرە ئەبە گۆ چ ڕۆژی دی وێ وەرێ و چیچکێ من بخۆی گاڤا من باکرەوە ونجی وەرن ڕۆڤی بخۆن تاژی و تۆڵێژی گۆتن دەسەر چاوە مریشکی ڤەگەریا سەر چیچکێ خوا ڕۆڤی چوو چ ڕۆژی ما و ڕۆژێکی مریشکێ دیت گاڤا ڕۆڤی ژوور ڤەتێ چیچکێ مریشکێ هەمیە گۆ پڕ و چوونە سەرێ داران و ڕۆڤی گوت مریشکێ ما من نەقەولێ خۆ کردبوو مە تشتێک ji hev re gotibû mirîşkê got erê min gotibû çîçik ji te tirsiyan û firiyan serê darê were em ji xwe re strana bêjin û dîlanê bigirin heta hingî ew ê jî werin bikevin qinkê xwe de û tu jî wan bixwe ڕۆڤی ڕابوو hat dest bi strana xwe kir ew mirîşk re qisîn û ڕۆڤی got mirîşka perî belek çîçika dixwim gelek zarok ne werin ferca dîlanê gobû dora mirîşkê û mirîşkê jî lê vegeran û got îmam Heyderê çawirî tajî tolê vir da werî de bixwin vî roviyê xinzirî rovî got mirîşkê te behsa tajî tolê bike ez ê herim ha û mirîşkê got mane tu jî dibêjê ez ê çîşka bixwim û ez dey nakim tu jî dey neka em strana xwe bi hev re bêjin rovî got temam û dîsa dest bi strana xwe kir û got mirîşka perî belek çîçika dixwim gelek zarok ne werin ferca dîlanê rovî mêzan û çîçik nehatin û got mirîşkê çîçikê te nehatin mirîşkê got em kelîkeke dî birexsin ê werin û dîsa strana xwe got û ba kir tajî û tolê û got îmam Heyderê çawirî tajî û tolê vir da werî de bixwin vî rovîkê xinzirî rovî hêrs bû û got mirîşkê ev di cara tu wilo dibêje ez ê herim ha û mirîşkê got na tiştek nabêlo em ji xwe re direqisin hêwilo diştexilin tajî û tolê bi derbekê ve derketin hatin bi qerbka rovî girtin û ew xwarin mirîşk û çîçikê xwe jî xilas bûn çîroka me çû nav diyara rehmel lê bavê me hazir û guhdaran rovî çiqas feîloyê jî bê mirîşk ji ber ku dê bû ev pîlana hanê çêkir û xwe ji destê wan xilas kir êdî hevalno û zarokno wek hûn dizanin diya me jî me wisa diparêzê qîmetê diya xwe bizanî bin mizeyan keskîn nisêbîn mêrdîn berhevkar necat keskîn bi dengkirina çîrokê hêja giyan